Heta şeş heftê rêbendanê jî li Mûşê û çiyayê wê nebûyîna berfê wek rewşeke xerîb tê dîtin. Welatiyên li bajêr jî ji vê rewşê razî ne û balê dikişînin ku zivistan bi asanî û xweş derbas dibe. Lê ji aliyê din de cotkar û gundî jî metirsin ku çêre nebe û hişkesalî bi bandor bibe. Ji bo me xweş e yani parkî dûr ma kesî tune nika komir odin bistî. Ji bo wan jî baş e. Elektrîke, doğalgaze ana zam hatine nika pêxî. Li Güzeltepe Qaya Merkezî Bayê Manûkê ye. Îsal hê berf nehatiye, hê venebûye. Normalde heya ana berf zû dihatibû. Îsal nehat. Normalde ana van çaxa wekîrî bû, îş jî hebû, festîval jî hebû. Em dikabûn her tişt çêkin. Ana îsal em nika tişkî jî çêkin. Li gundan jî rewş cuda nîne. Welatiyên li gundan jî balê dikişînin ku hewa xweş xweşa her kesî diçe. Lê ku metirsî nebin. Di çila de û me li ber tavê rûnî tişkî xweş e. Normalde em li ser par, li ser pêrar em hesaba me dikir, em di binê berfê de bûn. Çile bû, sar bû, serma bû. Ew tirsana pir hey. Dibên biharê ew ê çêre tine bê. Ew ê mesela miletê me pir genim havîtine, pir tişt havîtine, dibên ew ê van tişta çê çê nebin. Çimkî baran tine yê. Wextê ku berf û baran tine bê, ê çêre jî tine. Ew ê di wî qonî de milet sixintî pir ew divê yanî. Hêjayî gotinê ku li gor pêşbîniyên saziyên keşûhewayê yên li Tirkiyeyê tê çaverêkirin ku di nav hefteyekî de li Mûşê û gelek bajarên Bakurê Kurdistanê şilî û berf dest pê bike. Bajarê Mûşê û hewldoriya xwe di vê demsalê de bi serma û berfa zivistanê tê nasîn lê îsal wê nasnameya wê mirov nabîne. Çiyayê wê jî reşayî ne û welatî jî dibêjin ku wiha derbasbûyîna zivistanê niha baş e ku xercê wan kêm bûye. Lê ji aliyê din de jî wê xemê dixwin ku metirsiya berhemdayîn kêm bibe û hişkesalî hebe destnîşan dikin. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Mûş.